Belê erdhêja li Efrîn û Cindirêsê û rewşa îroyîn ji Dortmunda Almanyê, Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Silav bo te kekê Ebdulbasit. Kek Ebdulbasit destpêkê de dixwazim bizanibim rewşa îroyîn ya Cindirêsê û Efrînê çawa ye? Roj baş Kek Cemal ji bo te û Kurdistan 24. Di pêşî de vê roja hanê em giyanê şehîd Nesredîn Birhik silav dikin ku îro bîranîna 11 sal ser şehîdbûna wî destên hêzên çekdarên PYD'ê. Di heman demê de jî silav ji bonî cenabê Serok Mesûd Berzanî û Herêma Kurdistan û gelê Kurdistanê ku bi hawara gelê me ve hat çi li Sûriyeyê, çi li Efrîn û Cindêrsê û çi jî li Tirkiyeyê tevayî û di heman demê de silav ji bo giyanê mexdûrên erdhejê çi li Tirkiye, çi li Kurdistan, çi li Sûriye. Bi rastî tiştê ku îro diqewime li herêmê tiştekî dîrokî ye, yanî tiştekî gelekî xerab e rewşa gelê me bi taybet Sûriya tevayî û Tirkiye û bi taybet Cindêrs û Efrîn. Îro gelê me li şara dirazihê bê cih û war e, mewdanê wî hemû wêran bû digel êş û azarî wê berê. Bi rastî jî ew gelê me êşa wî em parve dikin û em dihisihin ku îro Hewcedariyê guhdanekê û piştevaniyê û şopandina gelê me li Cindêrs û Efrînê ku bi tenê nemînin û bi taybet jî ku bi hawara wa ve hat bi rastî cenabê Serok Mesûd Berzanî û bi taybet jî xêrxwaziya dezgeha xêrxwaziya Berzanî yekem dezgeh bû gihanda Efrîn û Cindêrisê û temayî Sûriyeyê. Evana cihê şehnazî û cihê serfiraziya gelê Kurd tevayî bû ku rastî bandorek gelekî pozîtîf li hemû dera kir, bi taybet li ba Ereba beriya wê ku gelê me bi rihekî netewî pêşwaziya wê dezgehê kir, bi rastî da diyarkirin ino ew dîmenên ku li Cindêrisê hatin xuyayîkirin û pêşwaziya xêrxwaziya ber di heman demê ew tabloya Gelê me û Kurdistana me ya Iraq û cenabê Serok Mesûd bi hawara Kobanî ve hat dema şerê DAIŞ. Bi rastî îro em di qonaxeke mirovatî de derbas bûn û di heman demê de jî arkekî netewî dikeve ser milê me teva ku em karibin gelê xwe yê Efrîn û Cindêrsê û temamî tenê Kekê Ebdulbasit te behsa alîkariyên Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî kir. Her wiha enekese alîkarî kom kirin. Gelo ev alîkarî vegihandine Cindirêsê û Efrînê? Vê proseyê ger tu ji min re ronî bike. Helbet dema ku destpê bû bêguman di ev rewşa ku bû rewşa serdestî dewleta bû. Lê di erkê xwe yê netewî û mirovatî de wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wek ENKS'ê li gor û liv û xebata xwe kirin û alîkariyek bi lez hate danehev. Çi li Herêma Kurdistanê bi rastî spasiya Herêma Kurdistanê dikim bi taybet Partî Demokratî Kurdistanî Iraq û Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ku karîbû bi alîkariyekê re bê û hinek alîkarî danehev. Di heman demê de li Ewropa jî rêxistina perdekesê û Encûmena Kurdî jî alîkariya dê û hîna jî berdewam e. Lê ew komîte hatine destnîşankirin, danûstandinek bi garantor tê meşandin û alîkarî digihê wa. Bêguman ew alîkarî wê ne tenê bisekine ev tenê lê hinekî bi danûstandinekî baş baş hatiye destnîşankirin û bi awakî dokumentar Digihêne wa kesên ku ziyan wa bûye. Bêguman em ê gelê xwe wek erkê xwe yê netewî, wek Partî Demokratî Kurdistan, wek Encûmena Kurdî di hemû deriya bixin, deriyên navnedewletî çi li Amerîka çi li Ewropa ku gelê me yê Kurd li Kurdistana Sûrî bi taybet li Efrîn û Cezîrê û li Kurdê me bi tevayî yanî ino tenê nemînin ji ber ku îro ev êş Êşa mirovatiyê ye. Ev êşeke hemû kes pê dilxemgîn dibe û ev ana jî bi hacetarî ku bi rastî proseke dûdirêj ye hev ku alîkariyeke dirêj ew xelkê ha malê wa bên avakirin, alîkariya mewdanî, milk û malê wan a baş bîşe wek demê ewil bêne vegirandin. Bêguman hinekî proseke ne wilo hesanî ye lê her tim wê çav û alîkarî wê berdewam bin da xelkê me li Encendêrsê û li Efrînê tenê mînin û di heman demê de jî got bi rastî geliyekî baş vebû dema dezgeha xêrxwaziya Berzanî dezgeha xwe vekir, bîrowa xwe vekir li Cindirêsê evana rêka gelekî vebê ku gelê me li Cindêris û Efrînê û tevaya Efrînê û. Kek Ebdulbasit ew mijar jî te girte dest ku Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ofîsên xwe vekirin gelo ev yek atmosferekî çawa li Cindirêsê û Efrînê peyda kir di nav hemû pêkhateyên ku li vir in ku Serok Barzanî jî destnîşan kir ew alîkariyên ku gihiştina Efrînê û Cindirêsê bê ferq bê cudahî bo hemû mexdûrên erdhêjê bên belavkirin. Yanî atmosferekî çawa dirust bûye bi taybetî jî piştî dirustkirina ofîsa Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrîn û Cindirês. Bi rastî kek Cemal karim bêjim yanî ew hewarçûna Dezgeha Xêrxwazî Barzanî li herêma Sûriyeyê Efrîn û Cindêrisê gelek bandoreke îcabî û pozîtîf û nav ereba de anî beriya di nav kurda de. Ispat kir ku ino Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Mesûd Barzanî rojê giran de li kêleka miletê xwe bi hawara miletê xwe ve tê û ewana gelek mêjî û hest û helwestên gelek erebên îro bi çavê şofînî yan jî bi çavekî dî li Kurda dimeyzan gelekî îadet nezer di helwestê wa de hakirin û bi taybet jî yanî ew hevpeyvînên Gelekî hatin weşandin û spasiya Herêma Kurdistanê, spasiya Serok Mesûd Barzanî kir. Evana cihê şehniyaziyeke mezin e û serkeftineke mezin e ji bo gelê me û bi taybet Encûmana Kurdî û gelê me li Efrînê. Bi rastî îro ew êrîş û ew kîna ku hatiye çandin gelekî wê li ser gelê me sivik bike û bêhna gelê me wê bê û wê bide diyarkirin jî û ji gelê me re jî hat diyarkirin Ku gelê me li Efrîn û Cezîrê ne bi tenê ye û cenabê Serok Mesûd Berzanî bi arkekî însanî û mirovatî rabû xêrxwaziya Berzanî di gel arkên netewî ku çavê wî tim û tim di xizmet û di alîkariya gelê xwe di her çar parçeyê Kurdistanê de bi rastî Peki Ebdulbasit her wiha yanî li Efrînê û Cindirêsê yanî enekese projeyekî wê heye ku bi xwe jî werê ser erdê Ew bi xwe jî kar li ser erdê bike, alîkariya xelkê wê deverê bike, yanî wekî erkekî enekesel vê mijarê çawa temaşe dike, her çend ku endam e di îtilafê de jî gelo alozî hene ku enekese nikaribe vegere Efrîn û Cindirêsê? Helbet ew tiştê ku carekê gelek cara kêm û kêmasî yan jî dîtin û nerîne di hundirê ENKSê bi rastî di navbera kutla kurdî di Etîlafê de yan jî di Encûmana Kurdî hinekî de dîtin car care ne wek hev dihatin taybet li ser rewşa Efrînê. Bi rastî ev vekirina bîrowa Xêrxwaziya Berzanî gelekî derî vekir û daxuyaniya Encûmana Kurdî ku li bajarê Qamişlo civîn hate lidarxistin, biryar stand ku bîro û mektebê Encûmana Kurdî û bi taybet ji wê Partî Demokratî Kurdistan li Efrînê û li Cindêrsê li heman herêmên Efrînê û gund û warê Efrînê vebin li gorî xizmeta gelê me û da em karibin bi nêzîkî derd û êşê gelê xwe bin ji ber ku mirov bixwaze alîkarî bê divê di nav gelê xwe de bê di nav miletê xwe de pêşkêşî bike tirên pêşiya ew hêzên çekdar ku gelek cara xirabî dikirin, destwerdanek xirab dikir derheqa gelê me de, wê miletê me bi tenê nemîne. Bêguman ew biryarek gelekî baş bû, bi taybet Encûmana Kurdî Gostan û ew biryar jî wê pêşerojê cî bi cî bibe û pêşerojê jî wê danûstandinê di riya Îtîlafê re Encûmana Kurdî rola xwe bêhtir bilîzê, karibe rola xwe ya niştimanî û netewî bilîzê ku karibe li ser xaka xwe, li ser xaka Efrînê Xwediyê gelê xwe bê, wek çawa li Qamişlo, wek çawa li Kobanî mirov di nav gelê xwe de bê û ev e jî îro roleke baş hat ev erdhejehanê wê gelek danûstandinên siyasî û danûstandinên navbera dewleta re jî veke. Ez bawer im tabloya siyasî jî wê gelek guhertin bigihê vê piştî vê erdhejehanê û pêwîst e jî ku em karibin wek rola xwe wek Kurd bi taybet Encûmana Kurdî rola xwe ya siyasî li Efrînê bilîzin û di nav gelê Sûriye de em xwediyê dîrokekê ne û hewarçûna cenabê Serok Mesûd Berzanî bi rastî gelek bandoreke baş di mêjiyê Ereba de û di gelek kesên ew hêzên çekdarên ê ku gelek cara xirabî dikirin wa bi xwe şehnazî û spasî û dilxweşî da diyarkirin ji Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Mesûd Berzanî. Kekê Abdulbasit di Warê avakirinê de gelo îtîlaf an jî ew hikûmeta demkî ya ku niha serperiştiya wa deveran dike dê bikaribe di avakirina Efrînê de Cindirêsê de rolek hebe tu çawa bawer dikî? Bêguman yanî îro ew komîte hatine destnîşankirin û bi ehsaîkê têne meşandin, çawa zeremend çêbûwa, xanî çawa wêran bûne, kes çiqa birîndar bû, çiqa kes hatine şehîdkirin. Bêguman ew ehsaî di riya Sindoqa De'm Tensîq heye jê dibêjin ya di hundirê îtîlafê de pêşkêşî hêzên navdewletî û Yekîtiya Netewa dikin. Bêguman wê alîkarî di riya hikûmeta demkî de û di îtîlafê de wê gelek hebê. Dema ku em wek Encûmana Kurdî jî xwediyê wê rolê bin di nav serma sa bin û gelekî jî di şazdeh Azara tê de jî civîneke daîman her sal çêdibin Duwel Elmanihe ê ku piştevaniya xelkê Sûrî dikin wê gelek alîkarî bê dane hev ku em karibin rola xwe jî em jî bilîzin pişt da ku em karibin wê alîkariya werê wê ji xelkê me re jî gelê me re jî bê. Bêguman wê Encûmana Îtîlaf ya jî Opozisyona Sûriya hikûmeta demkî bêguman wê danûstandinê xwe bi hêzên navdewletî bi taybet û Amerîka û Ewropa jî gelek alîkariyê şiyandin wê di riya hikûmeta demkî bin wa bi xwe jî biryar da ku karibin pêşwazî bikin û bêguman jî wê rolek baş bê û hêvî me jî ku alîkariya werê jî miletê me yê Kurd bi taybet li Efrîn û Cindersê jê mehrûm nemîne û ev jî dikeve ser erkê me wek Encûmana Kurdî û bi taybet kesên Kurd, kutla Kurdî di hundirê Îtîlafê de. Spasiya te dikim. Endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye Ebdulbasit Hemo ji Dortmund li gel me.